Veguhestina çekdarên dijberiya Sûriyê ji Xûteya Rojhilat ber bi Cerablus û Babê ve bûye cihê tirseke mezin li cem tevgera siyasî ya Kurd ku eger e ew çekdar li gel malbatên xwe li Efrînê bi cî bibin. Yekîtiya Liberal ya Kurdistanî ku cihê xwe di nav partiyên tev demê de digire, rêkeftina di navbera Rûsyayê û çekdarên dijberiya Sûriyê de li Xûteya Şamê û Dûmayê weke planeke Tirkiyê dibîne. Li Enqerayê çêbûye. Ku dixwaze li Efrînê Kurd bibin kêm pêkhate. Eynî wextê zanin wê Cerablusê di wir derbasî Efrînê bibin. Ji ber vê yekê çima derbasî aliyê hêla Der'a nebûne, çima aliyê hêla Qelemûn nebûne, çima aliyê hêla Idlibê nebûne? Ew armanca wa jê ku demografîk çêke. Ev proja dewleta Tirk e. Ya dagirker ya hikûmeta AKP'ê ye. Nêzî 2000 leşkerên dijberiya Sûriyeyê li gel malbatên xwe roja dehê Nîsanê ji bajarê Dûmayê gîhan devera Babê li rojhelata Helebê. Îhtîlala Tirkî ji mintiqa Efrînê re. Encumena Niştimanî ya Kurd ENKS'ê bi tundî li dijî bêngava veguhestina leşkerên dijberiyê ber bi bakurê Sûriyê ve derdikeve. Û dibîne ku rêgirî li pêş guhertina demografiya Efrînê ew e ku xelkên wê li cih û warên xwe vegerin. Kiryarîk bê kirin jî eger geft tewtînek bê kirin, bêguman wê nebêyî dewleta Tirkî bi wek dewletek muhtel ji mintiqê re wê nebêyî wêna bê kirin. Em wek Encumena Niştimanî Kurdî em îdane dikin û em ê dijî wêna bisekinin bi hemû îmkanatê me ku ji destê me tê. Û em ê dawa bikin jî xelkê Efrînê du jî vê kiryara hanê bisekinin û zû vegerin welatê xwe cî bigirin nehêlin gev kiryara re herin serî. Li gorî rêkeftina di navbera Rûsyayê û Ceyşul-Îslam de li Dûmayê wê çekdarên hêza navborî li gel çek û malbatên xwe ber bi bakurê Helebê ve bêne şandin. Li gorî dîdevanên xwecehî, Tirkiye rê li pêş vegera xelkên Efrînê li mal û gundên xwe digire. Ji aliyekî din ve leşkerên dijberiya Sûriyê li gel malbatên xwe yên ji Xûteya Şamê ber bi Idlib û Cerablusê ve tên veguhestin, li Efrînê di malên Kurdan de bi cî dibin. Ev yek jî tirseke mezin li ser guhertina demografiya Efrînê di pêşerojê de çêdike. Îvan Hesîb Rûdaw, Qamişlo.